ji bo çareserkirina krîza koçberan serkirdeyên Yekîtiya Ewropa li ser babeta koçberan civiyan û piştî derbasbûna çend demijmêran ji gotûbêjiyan dê dawî da serkirdeyên Yekîtiya Ewropa li ser jimareyek xar rêk keftin. Ew xalin ku serkirdeyên Yekîtiya Ewropa derbarê koçberan de rêk keftin bê vî rengî bûn. Vekirina navendên taybet bê koçberan. Dubara şopandina hûrgulî ji keysa koçberan ra. سنوردارکردنا چونوهاتنا کوچبران د ناوا وڵاتên Yekîtiya Ewropa de bihêzkirina snûrên dervê Yekîtiya Ewropa alîkariya Tirkiya û welatên Bakurê Efrîqiya dê buwarê aborî de guhartin de siyaseta taybet bê koçberên ku li Yekîtiya Ewropa dimênin. Derbarê xalên rêkeftinê Emmanuel Macron serokê Ferensa bê girîngî behsa wan xalan kir û got ku berdewam biryardan bê hevbeşî dêkeve berjewendiya welatên Yekîtiya Ewropa de. Ji alî xwe ve jî Giuseppe Conte Serokwezîrên Îtalya ragihand ev rêkeftin gelek girîng bû wateya wê heye û bê vî awayî tu carê din Roma bi tenê barê koçberan ranake. Her derbarê xalên rêkeftinê Xavier Bettel Serokwezîrên Luxemburg ragihand bê vê rêkeftinê welatên Ewropa snûrên xwe di rûyê koçberan de danaxê lê berdewam pêwîstî bê wê çendê heye ku dirêya yasayê ve kêşewar neçareserkirin. Di sê salên bihurtî de bi sedan hezar koçber gihiştine welatên endamên Yekîtiya Ewropa û ew babet bandorek li ser buwarê siyasî durist kirbû. Di navwan de jî bilindbûna dengên hendek partiyên dijî koçberan û guhartina hikûmeta hendek welat.